Ji bo zanyariyên zêdetir di nava Kobanê de, bajêrê Kobanê de werbigîn ku ev zêdetir ji 15 rojan e di jêr gemaroweka tund de ye. Berêz Mistefa Şêx Muslim parêzer e di nava Kobanê de dê di gel me de bîtin. Berêz Mistefa êvar baş. Tu dikarî hinekê behsa rewşa mirovî bikê di nava Kobanê de bizane rewş ber bi kî ve diçîtin. Paşê em ê hinek zanyarîn dike behs bikin derbarê hatina hêzan bo nava Kobanê de û îtir şer û pevçûn, rewş çawa ye, hêzên HSD di nav Kobanê de mayne nemayne. Bes destpêkê hinekî behsa rewşa mirovî bike. Rewş çawa ye? Belê silav li we û li temaşevanên we. Ji xwe yanî rewşa mirovahî wekû destpêkê ye, hîna tiştek nehatiye guhertin, ew dorpêç hîna wek berê ye. Lê hîn xerabtirî destpêkê ye ji ber ew pêdiviyên ku li Kobanê jî hebûn, li bazarên Kobanê jî hebûn, ew jî bi temamî xilas bûn. Yanî niha bazara keskayî bi temamî girtiye. Êdî gelek cûreyên xwarinê di nava bazarên Kobanê de nayê dîtin. Derman her wiha ev nîşek jî ye. Rast e karwanên alîkariyê du caran derbasî Kobanê bûn lê ema li gorî hejmara bilind ya xelkê Kobanê li vir li navenda bajêr û li gundewarên wê ew têra tiştekî nake. Av hîn tune ye, elektrîk ew jî wisa hîn tune ye. Înternet xwe wek hûn dibînin ez li ser avahiyak bilind im ta ku yanî înterneta Tirkiyeyê bi kar tînim ku kanibim dengê xwe bigihînin cîhanê. Xwe rewş bi giştî va ye yanî. Baş e niha di nava Kobanê de yanî xelkî, hewlatiyan pêwîstî bi çi heye? Yanî çi tiştek di nava Kobanê de eger bi şêweyekî lez negehîtin rewş wê xirab be yan wê karîsat rû biden? Yanî bawer bike bi her cûre, bi her tişt pêwîstî heye lê ya herî sereke bi sûtemeniyê ye. Yanî him ji bo em bêjin bi kar tînin xwe germ bikin li ber, him jî gelek sazî bi temamî Kobanî bi sûtemeniyê elektrîkê peyda dike ta ku xizmetên xwe pêşkeş bike ji ber nebûna kehrebeyê. Yanî elektrîk li Kobanî qut e. Ew jî depoyên heyî ber bi valabûnê ve dikin. Yanî demeke nêzik de wê êdî gelek sazî ji xizmetê derkevin ji ber nebûna sûtemeniyê û nebûna elektrîkê di heman demê de. Firin çawa ne firin Kek Mistefa? Firin li Kobanê kar dikin yanî nan heye. Belê, belê. Pir yanî 24 saetan bê rawestandin karê xwe dike û nan pêşkeşî gel dike. Lê ema ew jî di metirsiya sekinandinê de encama nem yanî ku sûtemenî nemîne wê ew jî rawestê, ew ê çi bixwile. Temam. Ev rêkeftina hatiye kirin Kek Mistefa, yanî xelk çi dibêjî di nava Kobanê de? Dilxweş e bi vê rêketinê? Ev hêzên hatîne li ku dere Kobanê bi cih bûyne? Yanî nêrînên xelkê li kolanên Kobanê yên di zor û zehmetiyê de ne li gel vê lihevkirinê ne ji bo ku wê encamên baş bi dest kevine, wê şer rawestê, wê her kes vegerê mala xwe li gorî ku fermandarên HSD ji milet re gotin û şîrove kirin. Hêzên ku qaşo wê bên Kobanê li gorî agahiyên niha di dest min de derbasî Şêxler bûne yê li rojavayê Kobanê bi nêzî 35 kîlometran li rojavayê Kobanê dikeve û li gundê Qinayê ku wê yanî xalên kontrolê hevbeş di navbera hêzên ewlekariya hundirîn ya girêdayî hikûmeta veguhêz ya Şamê û hêzên ewlekariya hundirîn li herêma Kobanê ku bi navê Asayîşê tê naskirin, wê xalên kontrolê hevbeş çêbibin. Di gavê pêş de jî wê li gundê Çelebiyê çêbibe ku li em bêjin Başûr Rojhilatî Kobanê dikeve. Ew devera hane ku şerê herî dijwar lê qewimî beriya çend rojan. Baş e Kek Mistefa, yanî ez meraq dikim ev ê bizanim di nava Kobanê de yanî bazarê Kobanê Bazar vekirî ye, yanî eger kesek bixwazî tiştekî bikirîtin, yanî heye di nava bazar de hêşta maye yan dukan hatîne girtin? Bazar vekirî ne, lê bazar vala ne, tiştekî ku bê kirîn û firotan tune ye, ji bilî cûreyên hindik yanî em bêjin pêdiviyên xwarinê, tiştên xwarinê ku di her maleke kobanî de pêwîst e, Ez dikarim bêjim 90% xelas bûye, êdî bazar vala bûne. Baş e. Yanî hîn dizanin evro hêzên asayîşê hatin Kobanê bes hêşta nehatîne nava senter. Derbazî Hesekê jî bûn. Yanî deriyê sinûrî. We zanyarî hene dê vebin, dê destê kî de bin, kengî yanî di nava Kobanê de hîn dizanin yanî deriyê di navbera Kobanê û Tirkiyeyê dê yê vekirin. Di aliyê Bakurê Kurdistanê Tirkiye dibêjin komekeka baş hatiye komkirin li benda vekirina derî ne. Yanî te zanyarî hene li ser vê yekê? Yanî heta niha li gor rewşa heyî li ser erdê ti guhertin tune ne. Lê li gorî yanî rêkeftina herî dawî ku wê xalên ew deriyên sînorî hevbeş bine, lê ema li ser erdê heta niha tiştek tune ye. Tiştên ku tê gotin li nava kolanê Kobanê ku ew kesên ku ji Şamê ve tên qet bi yek carî derbasî navenda bajêr nabin. Ew jî heta kîjan derê rast e an ne rast e hîna ne diyar e. Lê ez dikarim vê tekez bikim, Heta nîvê kêliyê di navenda bajarê Kobanê de kesek derbasî nebûye. Baş e Kek Mistefa di nava Kobanê de yanî eger kesek bixwazî derkeve biçe Helebê yan bihê Rojavayê Kurdistanê rê diden genc bîtin yan malbatek bîtin mebesta min bên parêzgeha Hesekê. Wezareta Berevaniya Sûriyeyê ragihandibû ku korîdorek mirovahî li gundê Nor Elî li Stawê ku li ser rêya Empor dikeve vekirîbû, ji xwe beriya çend rojan wisa ragihand. Lê ew hetanî niha çûn û hatin tê de tune ye em bêjin. Yanî kesek, malbatek belkî çûbe hatibe lê ema wekû fermî malbat ji Kobanê derkevin tune ye. Baş e rewşa awareyan çawa ye? Yanî ewên Kobanê di nava malên xwe de bûye tiştek hebûye yanî ev çend sal in ku di nava mala xwe de ne yanî hesaba vê yekê kiriye tiştek ji xwe re helgirtiye. Lê rewşa koçberan çawa ye ewên hatîne dewrûberên Kobanê derbazî nava Kobanê bûyne. Rewşa wan ya mirovî. Rewşa wan ew jî yanî xirab e. Li gorî rewşa hewayî û nebûna kehrebê û sûtemeniyê gelekî xirab e. Ji xwe te behsa malbatên Kobanî kir ku mumkîn e hesabên xwe kiribin. Ez dixwazim balê ser bikişînim ser vê jî. Her malek Kobanî hîro di hundirê wê de çar pênc malbat yanî ketine nav hev. Ji ber nebûna cihan yanî wê berê xwe bi ku dakin ji ber. Her malek Kobanî heye. Ew hemû lê bûne mîvan û di hundir wê malê de çar pênc malbat di hundir wê malê de jiyan dikin. Zor baş e. Dest xweş kek Mistefa Şêx Muslim parêz.